هجمارك ولاتين فلبينينا دناف شرع إيران وإسرائيل دا آسيما بون حكومتا فلبين أو رزگار کرن. روژا سێشەمێ بسلامەتی گەهشتنە فرۆکەخانەیە مانیلایە پایتەختە وڵاتی خوا. حکومەتا فلبینێ هەوڵ دەدا حەڤدە وڵاتیان خوا یندن ڤەگەڕینە کول فرۆکەخانەیە دوبەی ئاسێمانە. Mahalaga itong pinag-utos ng ating Pangulo. Ev planeka giringa a seroke ji bo alîkariya karkerên koçber ku ketine bin bandora şerê nebera İsraîl û Îranê. Em alîkariya darayî dikin û ev tiştekî baş e. Wek destpêk mehek an du mehan mûçe bidin wan. 105 کارکرê din ên Filipînî li İsraîlê asêmane û hejmarek jî li Îranê. Beşeka wan a zêde bêstargihin û jiyana wan di metirsiyê de ye. Meron ako nadinig na Agahiya me heye gohin karkerên koçber li malan dimînin tu stargehek wan nîne. Şîreta me bo wan ew e ku xwe bigihînin nêzîktirîn stargeha ser bi dewletê da ku xwe veşêrin. Welat pêşbaziyê li gel demê dikin bo vegerandina welatiyên xwe. Her yek ji Slovakya û Çîkê yekem welat bûn ku welatiyên xwe ji İsraîlê birine derve. Slovakya di yekem geşte heftê û sê kes vegerandin. Rola welat ew e ku xema welatiyên xwe bixwe. Eger li derveyî axa Komara Slovakyayê jî bin. Rusya û Çînê jî dexwaz ji welatiyên xwe kirine yekser İsraîl û Îranê bi cê bihêlin. Welatên Ewropî hezaran welatiyên xwe ji wan du welatan birine derve. Lê ji ber esmanê İsraîl, Sûriye, Iraq û Îranê girtiye, piraniya wî xelkî li welatên kendavê li firokexaneyan asêman e. Beşek jî welatê wan hewl didin wan birên bejahî veguhêzin. Ev hejmarekin ji wan 20,000 karker û ziyaretkar û xwendekarên Pakistanî yên ku li Îranê bûn û bi rêya xala sînorî ya teftanê xwe rizgar kirin. سێ مەحبول زاهیدانێ بووم ji bo xwendinê. Lê niha ji ber şerê İsraîl û Îranê reş dijwar bûye. Birna derveya welatiyan ji Îran û İsraîlê erkekî giran e. Lê her ku diçe, şerê di navbera İsraîl û Îranê de berferehtir dibe û yên di nava çend dimijmêr û rojên pêş de welatiyên xwe rizgar nekin, bombebaran û mûşekbarana di navbera van du welatan de cudahiyê di navbera neteweyan de nake.